Xelekeke dî ya bernameya hevpeyvînê li paytextê Tirkiye Enqerê em dê proseya damezrandina çend partiyên partiyên nû li Tirkiyê gotûbêj bikin. Weke tê zanîn demeke ku hevil ji bo damezrandina du partiyên cuda dihate dan. Yek ji van ji aliyê Serokwezîrê berê yê Tirkiyê Birêz Ehmed Davutoglu ve bi navê Partiya Gelecek hate damezrandin ku di nav vê partiyê de hindek berpirs û serkirde û damezrînerên Kurd jî hene îro yek ji wan mêvanê me ye birêz Wahdettîn Înce. Ez benî hûn bi xêr hatin. Spas dikim mala we ava. Hûn hem damezrînerê partiyê ne hem serokê Komîsyona Mafê Mirovan e. Lê em dizanin demekê jî we di nav AK Partiyê de jî siyaset kiriye. Bo nimûne Hûn li bajarê Vanê di rêza sêyem de kandîd bûn. Bêguman yanî mirov diguhere insan, fikrên insan diguherin lê ez dixwazim destpêkê de vê yekê bizanim. Sedem çi bû ku hûn ji AK Partiyê dûr ketin? We pêwîst dît ku hûn di nav partiyeke nû bi navê Partiya Gelecek de hûn siyasetê bikin? Belê spas dikim mala we ava be we ev derfete da min da. Bi rastî ez yanî zaf zêde wisa heweskarê siyaseta aktîf nebûm, qet jî nebûm tu car. Lê belê wexta ku carekî teklîfek hat gotin li Wanê em dixwazin te bikine kandîd namzed min jî qebûl kir yanî red nekir ema lê belê gelek pirsgirêkê Tirkiyeyê her çend ku ez di nava siyaseta aktîf de nebûm jî Min siyaset dinivîsî, siyaset dixwand. Ku meriv Kurd be li welatek mîna Tirkiyeyê de bijî, bê siyaset jiyan nameşe. Muheqeq ki siyasetê re têkildariya me heye ew jî bû firsetekî me wisa ew kir. Nas partiyên siyasî ji bona daxwazên gel li asta dewletê temsîl bikin têne damezrandin. Eva Tiştekî prensîb e yanî wek mebde e. Lê belê gava ku partî bûne îktidar ev helwesta xwe guherandin. Êdî bûne wasiteyek bo ku daxwazên dewletê li ser gel ferz bikin û çaxê ew mana wê partiyê êdî namîne. Siyaseta AK Partiyê, partiya AK Partiyê ku hate damezrandin bi rastî jî di Tirkiyeyê de belkî cara ewil Daxwazê gel bi berfirehî temsîl kir. Bi taybetî di meseleya Kurdan de jî yanî em dibînin ku di serdema AK Partiyê de hindek gavên girîng hatine avêtin. Gelek kes vê gazindê dikin. Lê ez dixwazim bizanim yanî di pratîkê de di nav AK Partiyê de çi guherî? Çi bû sedem ku ewqas nerazîbûn li hember partiyeke wisa dirust bibin? Çawa ku min got daxwazê gel temsîl dikir, daxwaza Kurdan, daxwazên Kurdan, daxwazên Elewiyan, daxwazên dîndaran, daxwazên hemû pêkhateyê welêt temsîl dikirin. Lê belê paşê piştî çend bûyerên girîng belkî piştî 15 tîrmehê êdî xwe kişande qalikê xwe kete asta berevaniyê berê êriş dikir, berê vekirîn çêdikirin, berê bi tirkî dibêjin açilim dikirin ema paşê êdî dîsa bi tirkî qapalim dest pê kir. Xwe xwe girt, xwe gihand qalkê xwe da. Eva jî tabî welatekî mîna Tirkiyeyê ku pirsgirêkê xwe yê bingehî çareser nekiribe nabe. Yanî vira da tu nikarî vê meselê wisa di kayê de bihêlî nemeşînî. Pirsgirêka Kurd pirsgirêkeke lokomotîf e. Çiqa pirsgirêk hene di vî welatî de, derveyê welat de li Sûriyeyê, li Iraqê, li Îranê cihê ku Kurd lê dijîn pirsgirêka sereke ye. Gelek pirsgirêkan bi xwe re diafirîne dimeşîne. Ez ê werime ser pirsên peywendiyên we yên bi der û cîranan re lê tiştekî dî dixwazim bipirsim. Yanî hûn pêşbînî dikin, hûn texmîn dikin ku rojên pêşiya me, mehên pêşiya me ji AK Partiyê heta ji CHP û HDP û ji partiyên dî kesayetî û siyasetmedarên weke cenabê te ku di nav siyasetê ne dev ji partiyên xwe berdin û bigihene partiya ve? Ev ê rojê dahatûyê nîşan bide. Performansa partiya me, gotina wê, sîstema wê, dest dayîna li ser mesela terzê ders pêkirina wê evane hemiyê van rojan me re nîşan bidin. Bêguman em dixwazin ku bibine partiyeke merkezî, navendî di Tirkiyeyê de cihê ku hatiye vala bûye îro AK Partiyê vala hiştiye. Sedem ku êdî xwe daniye kêleka sîstemê valatiyek heye. Em dixwazin Gelecek Partisi vê valahiyê tije bike. Gava ku hate tijekirin îro di nava gel de gelek eleqeyek mezin heye. Yani em kê derê de diçin, ku de diçin her kesekî muheqeqî vê ihtiyacî tîne ziman de. Hinekî tirs heye, xof heye gelo tişte bê serê me. Ew tirsa heye ema lê eleqeyek mezin heye di çavê însana de mêriv wana dikare rehetî bibîne. Tişta ku herî zêde ji me re tê gotin tu zanî çi ye? Helal be ji we re vî cesaretê we re. Yan cesaret gava ku li welatekî kesek derkete meydanê milet jê re bêje helal be bravo aferin ji vî cesaretê te re eva tiştekî dide nîşan da ku li vî memleketî tirsek heye. Eva jî eybeke mezin e ev tirsa ku hebe. Hûn vê potansiyelê di vê hêzê di xwe de dibînin ku hûn bikarin bibine bersiv ji bo vê daxwaza gelî. Mesela hûn dibêjin ji me re dibêjin helal be. Lê hûn di wê hêzê de ne ku hûn bikarin hemû kêşeyên, pirsgirekên heyî çareser bikin. Bêguman yanî ez wek şexs, paşê wek partî, wek organîzasyon em vê hêzê danin, vê daxwazê danin. Di nava me de çawa ku min got hemû pêkhate hene, hemû îdeolojî hene lê her kes bi rengê xwe tenê nîne. Em dixwazin rengê me di nav de hebe ema ne rengê hakîm em bin. Yanî Kurd gereke di nava sîstemê de hebin, li vî welatî de cî bigirin. Ema rengê hakim ne Kurd be. Wî çaxê ji sîstema berê ferqê tine ye. Tê jî mexdûr û mezlûmê din ê derxî meydanê de. Ji ber wê yekê em vê hêzê xwe de dibînin. Ev îrade heye, ev îhtiyaciya heye. Welatekî mîna Tirkiyeyê mezin, dîrokî bi van pirsgirêka nikare yê di bin de bimîne. Ku bi bin de ma jî êdî tu pêkhate, tu kes jî serkeftî nabe. Belê. Peywendiyên ve bi partiyên dî re. Yanî hem di asta partiyan de hem di asta em bêjin siyasetmedarên Kurd de ne tenê ji bo HDP'ê dipirsim ji ber ku pirseke klasîk e ku herdem HDP tê pirskirin. HDP, CHP, partiyên dî yên Kurdî weke Hakpar û pak û PDK Bakur peywendiyeke we bi aliyên dî yên siyasî re siyasî re bi giştî heye yan hê jî hûn xwe dîzayn dikin? Partiyên siyasî tu cara yanî di nezera me de partiyên akredîte yê ne akredîte tune ne. Tiştek wisa tune. Yanî HDP çi be MHP jî ew e. HDP, CHP çi be HDP jî ew e. Hak Par çi be HDP jî ew e. Hemû partiyê siyaseta Tirkiyeyê de dixebitin, kar dikin. Di têkoşin evana hemû muteber in di nezdê me de. Lê belê di navbera me de di cudahiyê îdeolojîk hene, cudahiyê nêrînên cuda hene. Meseleyekî her kes, mesela Kurd îro di rojeva her kesî de heye, ema her kes xwe re bi alîkî lê dinêre. Ev cudahiya, ev cudahiyên fikrî, herekî, evana hemû nabe sebebê yekî ku mêrî destê xwe dirêjî hev neke, nebêje her dakika kerem ke. De cem her kesî rastî heye. Tu kes serî heta binî xirabî nîne. Tu kes jî serî heta binî qencî nîne. Muheqeq aliyekî xirab, aliyekî qenc di her kesî de heye. Em niyeta me ew e ku qencî, rastî, durustî li ku be em wî bigirin. Cem HDP be HDP rojekê rastiyê bêje em bêjin rastiya we em qebûl dikin. Xirabî kî bike wexta ku xirabî kir wî çaxê mafê me heye ku em bêjin bu eva xirab kir. Yani ji ber wê yekê em HDP ji dûr ji çarçovê nabînin. Yani eva tiştek wisa 6 milyon reyê girtiye partiyeke wisa mêriv dûr ji sîstemê bibîne baskekî sîstemê dişkê. Wisa lê dinêrim. Belê. Pirseke min taybet di derbarê birêz Selahedîn Demirtaş de heye. Di derbarê wî de serokê ve birêz Ehmed Davutoglu çend daxuyaniyek dan. Li hember girtina wî nerazîbûna xwe nîşan da, lê berdevkekî partiya ve jî tawanbar dike Selahedîn Demirtaşî. Ez dixwazim vê yekê bizanim, yanî di nav partiya ve de li ser Selahedîn Demirtaş nakokiyek, cudakariyek di navbera serokê vê giştî û hindek berpirsên dî yên partiyê de heye yan hûn hemû weke hev difikirin di wê derbarê de? Ev gotinê berdevkê me û gotinê serokê me ji hev cuda nînin. Nakokî di nav de tune ne. Her yekî aliyekî meseleyê nîşan daye. Em hemî di wê fikrê de nin ku kesekî siyasetmedar gereke neyê girtin da. Bersiva wî rexne li wî siyasî were kirin da. Bersiva wî siyasî bê kirin da. Selahattin Demirtaş jî ne lazim e ku di hepsê de be. Ema Selahattin Demirtaş jî lazim e ku muhasebaya nefsê bike. Lazim e ku lêborînan bixwaze. Lazim e ku bêje siyaseta ku min meşand ew şerê xendeqan, ew tevçûn, ew hevçûn, ew wêrankirina Sûrê û Nisêbîn û Diyarbekirê û evana hemû sebebê belê aliyê dewletê xetay kir ema em jî bûne sebeb me jî jê re rê vekir. Gerek e vê uçaxî jî uzra xwe bixwaze. Ji ber wê yekê jî yanî di van her du gotinan de ya berdevk û serok de nakokiyek tune. Selahattin Demirtaş gerek e li derve be, lê Selahattin Demirtaş gerek e hinekî li xwe binihêre, rexneya li xwe bike ku ev siyaseta ku dimeşandin. Ne siyaseteke kurdewarî ye, ne siyaseteke Tirkiyeyî ye, ne siyaseteke herêmî ye. Ev ê jî gereke bizanibe yanî. Di wê derbarê de heman demê daxwazeke civakê ji birêz Ehmed Davutoglu serokê partiya we jî heye. Yanî dibêjin demekê serokwezîr bû. Yanî pêwîst nedikir ku birêz Davutoglu jî lêborînekê bixwaze eger rexneyê niha li ser demên borî yên AK Partiyê bike. Birêz Davutoglu hem di wexta AK Partiyê de bû hem jî îro di kirinên ku xirab û çewt û wek em bêjin êş û azar bûye sebebê wan de hem di nav partiyê de rexneyê xwe kiriye hem bi nivîskî hem bi şifahî evana hemû gotine hem jî anha ji wana têkiliya xwe bi wan re nebûye ew ê îfade dike. Ji ber wê yekê hewce nîne ku careke derkeve min filan kir eva nekiriye. Ew rexneyên wisa lê têne kirin de tu çaxî serok wezîr bûyî te kiriye falan ema ez bi xwe nêzîk ve şahid im ku birêz Davutoğlu di hundirê AK Partiyê de jî wexta li wir bû jî rexne li vana dikirin ev siyasetana nedipejirandin. Belê. Ez ê werim ser pirsa peywendiyên Tirkiyê bi der û cîranan re, bi taybetî meseleya Sûriyê. Projeyên we çi ne ji bo çareseriya meseleya Sûriyê? Rast e ku meseleyeke gelek berfireh e, renge di hevpeyvînekê de mirov nekare qala hemû tişta bike, lê bi giştî hûn ji bo Sûriyê çi difikirin? Tabî bi giştî ne bo Sûriyeyê, bo hemû herêmê ez tiştekî bêjim. Mînanî kincekî ku 40 pîne pê ve kiribin. Tu bendekî dikişînî ew 40 pîne bi hev re dikevin. Yanî tu dest davêjî welatekî, em bêjin Sûriyeyê, Iraqê, Lîbyayê, Tirkiyeyê, Îranê tu dest bavêjî pirsgirêkekî çareser bikî yan xwe re bi awayekî fikrekî çareser bikî 40 pirsgirêk bi hev re derdikevine meydavê serê meriva jê dernakeve, serederî jê nayê kirin de. Eva jî hemû sebebê wê ye ku piştî Sykes-Picotya bêoxir ewa ev herêma kiriye qada xûnê, qada pevçûnê, qada kuştinê çareserî zor in. Yanî destê kesî de çoyê sêrbaziyê nîne ku hema destê xwe biejîne meseleyê çareser bike. Partiya me jî, partiyê din jî, yê ew jî evana hemî niyetê xwe xalis, niyetê xwe temîz îfade dikin ema li Rojhilata Navîn de çareserkirina pirsgirêka gelek zor e, gelek dijwar e. Meriv hine cara tê li cihekî dixitime. Çareseriya herî mezin ew e ku sîstemek li ser me hatiye ferz kirin ema di bin de jî em gel in. Em dikarin bi hev re rûnên wek gel, wek saziyên sivîl li hev re rûnên, hev fêm bikin, pirsgirêkê hev wek pirsgirêkê xwe bizanibin. Kurd û Ereb, Kurd û Tirk, Kurd û Elewî, Laz her çi dibe hemî bi hev re rûnên, bi hev re biaxivin, bi hev re meseleyê xwe hel bikin di nava vê sîstemê ya ku îro quweta kesî naçê ku biguhere. Belê. Ez ê werime ser pirsa peywendiyên Tirkiye û Herêma Kurdistanê jî. Yanî peywendiyeke baş heye li di aliyê ticarî de, di aliyê dîplomatîk de em dibînin ku peywendiya Herêma Kurdistanê û Tirkiye di baş in. Hûn weke Partiya Gelecek û bi taybetî cenabê te weke siyasetmedarekî Kurd, hûn dikarin çi bikin ku peywendiyên Herêma Kurdistanê û Tirkiyê baştir bibin di demekê de ku her du alî jî gelek pêwîstiyê bi hevdu dibînin? Tabî yanî Herêma Kurdistanê gelek girîng e, wek nav girîng e. Yanî wek organîzasyon tiştek wiha hebe girîng e bo hemû Kurda. Yanî Kurdistana Iraqê ne tenê mimesîlê Kurdên Iraqê ye. Çavê hemû Kurda lê ye. Serkeftina wê herêmê, geşbûna wê, geşbûna me hemiyan e. Her Kurdekî ku hebe ku lazim e vînî di hundirê xwe de hîs bike. Em di welatekî de dijîn, nava dewletekî de dijîn, em hemwelatiyê Tirkiyeyê ne. Eleqayê me ye, hestiyarî bi Tirkiyeyê re heye bêguman. Welatê xwe em hez dikin, dixwazin welatekî geş be, pêşketî be ema em Kurd in. Çawa ku Tirkên Tirkiyeyê ji Atlantîkê bigire hetanî Uyguristanê, hetanî Turkistanê têkiliyê xwe hev re dikin. Kurdên Tirkiyeyê jî ji Qersê bigire hetanî Silêmaniyê bi hev re girêdayî ne. Wira tiştekî xwezayî ye, tiştekî tebîî ye, tiştekî xwedayî ye. Yanî evana girîng in. Mêla me li ser heye, em dixwazin serkeftî bin, sturî kelem di pêçiya wan re neşe. Eva me jî dêşîne wê demê. Di ber wê yekê têkiliyên Tirkiyeyê yê Herêma Kurdistana Iraqê çiqa xurt be, çiqa baş be, çiqa pêşketî be ji her du aliya re jî baş e. Her du alî jî vê qazanc dikin. Tu zanî vira de divê qazanc ke, qazanc ke. Gotinek wiha heye. Herêma Kurdistana Iraqê qazanç dike, Tirkiye qazanç dike, Tirkiye qazanç dike, Herêma Kurdistana Iraqê jî qazanç dike. Em jî wek partî ji xwe birêz Davutoğlu wexta serokwezîr bû, wexta wezîrê kar û barê derve bû jî têkilî wî şexsî jî gelek xurt bû. Ez vînî nêzîk de dizanim Ji birêz Mesûd Barzanî jî bi sitayîş, bi pesindayîn pê diaxive. Tiştekî ew ke berçav e yanî yê baştir be ku rojekî fersend bikeve destê me de em ê têkiliyên xurt dayînin bêguman. Hê zêdetir yanî. Yanî ji xwe du ciyê ku ne hewce ye ku ji hev cuda bin jî. Mêriv dikare evan sînora em nikarin rakin ama mêriv dikare evan sînora bêmane ke. Ev sînorana îhtiyacê me pê tune, ji Culemêrgê hetanî Duhokê, ji Duhokê hetanî Qersî em malek in. Belê. Pirsa min a dawî ez benî. Yanî hûn niha di nav siyasetê de ne lê ez bi xwe dizanim ku hûn di nav karê ragihandinê de jî we kar kiriye, we bernameyek li TRT Kurdî pêşkêş dikir, we pirtûkek li ser civaka Kurdî nivîsiye. Di partiya Gelecek de yani partiya we de di rêgeznameya we de, bernameya we de, di kar û çalakiyên we de Kurdî, zimanê Kurdî wê cî bigire, hûn ê heta çi derece bikaribin Kurdiyê di nav kar û çalakiyên xwe de zindî bikin, ji bo we çiqas girîng e zimanê Kurdî? Derheq pirsgirêka Kurdî, derheq daxwazên Kurda de Tu tişte nemaye ku nehatiye gotin de. Her kesê gotiye. Yê ku serxwebûnê dixwazin axaftin kirine, yê ku federasyonê dixwazin gotine, yê ku xweseriyê dixwazin gotine, hukmi zatî gotine, her kesê her tişt gotiye. Hewceyî gotinê nîne, hewceyî kirinê ye. Tiştê hatine kirin jî hene. AK Partî kirine, TRT Kurdî hatiye vekirin de, di zanîngeha de beşê Kurdî hene, gelek jî xweş e ew ke. Di îro şûn de hûn ê çi bêjin pirseke wisa ez hez nakim bêjim. Em ê çi bêjin? Çi nehatiye gotin de ku ne em ê bikin. Zimanê Kurdî gereke bibe zimanê perwerdeyî. Di programa me de jî heye, bernama me de jî heye. Zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdehî bike. Eger ku eva nebe Ez ji şerqê û heta xerbê biaxivim jî fayda wî têne. Kirin me re lazim e. Em ê jî vana bikin înşallah. Wisa dixwazim. We behsa pirtûkê min kirin. Pênc pirtûkê min hene. Her pênc jî ser Kurdan e. Bi Tirkî min nivîsî mixabin. Yek Kurd însan, yek Kürtleri bekleyen tehlike yani ew xetera ku li hêviya Kurda. Kürdüm o halde Türküm. Kurdim di halê çi dibêjim bi Kurdî olağanüstü hal. Yanî di halê awarte de Tirk in û Kurd kî ne? Kurd însan min xwendiye, min dîtiye pirtûka we. Hing behsa hindek taybetiyên civaka Kurdî dikin. Bi rastî pirtûkeke dewlemend e, destê we sax be. Yekî jî min tercûmeyek kitêba birêz Kak Mesûd Barzanî kiriye. El Barzanî wel Hereket Tehrîriye el Kurdî ewa min ji erebî tercûmeyê tirkî kir. Ewî jî ez bêjim. Mala we jî ava spas dikim. Destê we xweş be spas. Belê li paytextê Tirkiye Enqere mêvanê me yek ji damezrîner û berpirsên Partiya Ahmet Davutoğlu Gelecek Partisi bû ku bi berfirehî behsa naveroka bernameya partiyê dike û dibêje di bernameya partiya me de em daxwaza perwerdeya bi zimanê Kurdî dikin lê raya giştî li bendê ye bi taybetî Kurd li bendê ne êdî ku daxwazên di derbarê Kurdiyê de tenê di bernameyan de li ser kaxezan nemînin. Êdî di pratîkê de jî kar bi wan daxwazan bête kirin heta xelekeyeke dî heta hewpeyvîneke dî bimînin di xêr û xweşiyê de.